Derdora çilu 1 milyon kesli Îranê bêkarên. Pekadavî amarên hêza kar li demsala havîne 1404 rojî, hişîmeta çalaka aborî anku xwedîkar û bêkaran, derdora 26 milyon û 930 kes hatiye berevîrtkirin, ku dîbe 48% tevahiya hişîmeta temenê kar anku 66 milyon û 46 kes. Li gelempera hişîmeta çalaka aborî, 24 milyon û 958 kes xwedîkar û milyonek û 918 kes bêkarên. Li hember de hişîmeta bê çalakiya aborî, ku kesên ku xwedîkar nînan li pey peydakirina kar denînin, derdora 39 milyon û 108 kesin û bi zêdekirina milyonek û 918 kes ku tevî li hişîmeta çalakiya aborî de ne, li bêkarên û tîkarek nînin. Bi gelemper hejmara hişîmeta bêkar, ku li temenê karkirinê de ne, derdora 41 milyon kesîne.